امریکا 2000 سرباز لسر خاک سوریا بلاف کرینه بو پشگریا هفپیمانیا کرد و عربان یا هزین سوریا دموکرات دشار دشی چکدارن دولت اسلامی داعشه. به هزاران چکدارن داعشه دگرتی گهن حسده دانه لپیش روژا مانا لشکر امریکا لسوریا نها کفتیه بر بسیاران. ترامپ د ئاستەنگێکی دایە ji ber sozên wî yên hilbijartina ku Amerîka yekema û dûrketin ji maytêkirina biyanî nehinartina hêzên Amerîka lê li aliyekî dî ve eger Trump 2000 serbazan ji Sûriya vekeşitin dê gefên ewlehiyê yan ihtimala hebûna gefên ewlehiyê hebin. Ankara bi tindî dijî piştevaniya Washington'a bû Hesedê. Ankara wan bi hebûna peywandiyan bi çekdarên Kurdên dijî hikûmeta Tirkiye gunehbar dikir. Hêzên Amerîka li Sûriya heta niha wilgur şarezayan rêgirin hem ber hêrişeka hêzên Tirkiye dijî hêzên Sûriya Demokrat. Lê wa heye dem ne di berjewandiya hêzên Hesedê da bit. Tiştê bi tenê heta niha ku Hesede diparêze sîwana Amerîkayê ye. Dem naveroka vê pirsê bo Hesedê da ku xwe rêk bixe û hêzên xwe tevlî hêzên çekdariyên Sûrî bike. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan têkiliyeka qaîm digel desthilatdarên nîyên Sûriye heye û daxwaz dikit yan Hesedê xwe helweşînit yan jî rêprî hêrişeka Tirkiye bibin. Hikûmeta İsraîlê piştgiriya xwe bû Hesedê diyar dikit li dema hebûna metirsiyan ji rêxistiya dewleta İslamî. Kes naxwaze ku carekedin Daesh peyda bibe û ez bawer dikim Amerîka haydarê vê yekê li wir hêzeke piçûk ya Amerîka heye başê çima wan vekişîne. İsraîl dixwaze ku welatên Rojavayî ji bo Kurdên li Bakurê Rojhilata Sûriyê piştgiriya xwe diyar bikin. Loma İsraîl bi zavên dîplomasî dike. Wezîrê Derveyê İsraîlê li vê dawiyê behsî giringiya Kurdên Sûriye kirbû wekû hevalbendên İsraîlê. Em zêdebûna bi zavên hikûmeta İsraîlê dibînin bo berhevkirina piştgiriya fermî ji bo aliyên nehikûmetî yên karîger weka Kurdên Sûriya ji ber ku duristî cihê baweriyê ne ji bo têkdana her gefeka ewlehiyê nêzîkî dilê İsraîlê. Piştgiriya Tirkiye bû Hamas pirseka alûze bû rêveberiya Amerîka ku hemû bijaran helsengînit bû bi destxistina aramiyê li herêmê. û di heman demda piştgiriya bi zavên İsraîlê dikit bi xweparastinê ji wan ewên dixwazin İsraîlê wêran bikin. Bo raporta Dorian Jones, Xalid Fettah, Dengê Amerîka.